Bi xwendin ji Komela Xwendevanên Kurd semînerek taybet bi rewşa xwendekarên Kurd li zanîngeha Hesekê li navenda Cegerxwîn hat li darxistin. Di bin duruşma şehîdên Kobanê şehîdên sed salê ne. Bi beşdariya beşek ji xwendekarên Zankoya Hesekê ji tevaya kolêjan. Semîner ji aliyê çar mamosteyan ve hate pêşkêşkirin. Em wek Komela Xwendevanên Kurd em dibînin govekrê xistinek xwendekaran ji erkebeyê got em azar û kulê xwendekaran îro bidin xuyanîkirin û her wiha em karîbin rûbirû xwendekar û mamosteyên Zankoya têxin we jî hevdû ji bo karîbin êş û kulê xwe bigihêjînin van mamosta û van doktora. Mijara sereke di semînerê de rewşa xwendekarên Kurd û astengî û pirsgirêkên got li pêş tevgera xwendekaran têne danîn. Seminyara me li ser astengiyê tên pêşiya xwendekarê Kurd Zangoya Hesekê çi rewşa ewlekarî be çi jî astengiyê di hundirê Zangoyê de û ya dijî meselê bandora şoreşê li van xwendekara û nakokiyê siyasî di nav tevgera siyasî Kurdî li Sûriya de çi bandorê li xwendekara dikir em li ser vê rewşê sekinin û li ser astengiyê ku tên pêşiya xwendekarê me çi dest mezê em karibin çareser bikin. Di vê rewşa awarte de ya ku herêmên Kurdî tê derbas dibe, têzanîn got bandoravan kêşeyan li ser xwendekaran bi taybet heye. Gelo ev pirsgirêk dê bi çi awayî bên çareserkirin. Em dixwazin riya rast pê xwendevanê xwe bidin û em bigihînin armanca wan ji xwendina wan ka goçî û ew ê çi bikin. Em karibin alî wan bikin va nekokiyê wan û va astengiya wan em rahêjinê em alîkar bin bi wan re. Ne got em dijî wan bisekinin ka em mamosta û ew xwendekar ne em tev de alî hevdû bikin ge em karibin em tev de bigihîn wek dibe ber li eman em karibin tev de alî hevdû bikin ge em însanî sirbixwe derkevin û zana derkevin ge em karibin wek me got di semînara xwe de ge em karibin welata ava bikin û milleta pêş bixin. Rêjeya pirsgirêk û nakokiyên xwendekaran rojane zêde dibin. Gelo ev jî ji ber bandora partî û rêxistinên siyasî ye, an jî sedemên din hene. Em wekî damên Komela Xwendevanên Kurd em spasiya mamosta dikin ku îro daxwaziya me biçî anîn. Em pirkê xweş rûn bi rastî li ser vê semînera han û em hêvîdarin ji hemû partiyên minî Kurdî ku em ne sedema problemên wanî siyasî bin. Gelek mijarên girîng li ser rewşa xwendekarên zanîngehan ji aliyê mamosteyên bejdar ve hatin şirovekirin. Her wiha mijara astengiyan jî hate gengeşekirin bi mebesta çareserkirina van kêşeyan. Ji bajarê Hesekê bo Orient News, Homan Cezîrî.